Roj baş, hevalno, hevidar hûn başin. Îro weşanekî taybet di nava rojê de ji we re çê dikim. Ev jî ceribandineke em binerin di nava rojê de wê çawa derbas bibe. Ji vir û pêve heta demekî em ê wisa saetê xwe diyar nekin. Yani saetên çawa lê hatibe em ê wisa weşanê bikin. Heta ku ev dema havînê derbas be, paşê saetê me wê bibin heştê êvarê. Yani armanca me ew e em her êvar heştê êvarê bi were weşanê çê bikin. Hêvîdar hûn başin û çawanin selametin ka ez binêrim kîlvê derê pêşî ez halê we bipirsim. Di nava rojê de wisa em ketinê bê amedekarî. Îro du mijarên me yên serekî hene dixwazim ji we re pêşkeş bikim. Medya Haber, Mustafa Koyun û bi xêr hatin Kurd e welat li vê derê, Azad Şoreş, Abdullah Akan, Aşiret 22 gelek heval li vê derê amade ne. Zerdeş Kobanî, Abdullah Alkan Çewanî hêvîdarim tu başî, Çiya Ar, wekî din Hamîd Uç li vê derê, Mahmud Begîk li vê derê, Eno, Mustafa Koyun me gotibû erê bi Fransî. Merci beaucoup Monsieur Mustafa. Kurdê welat. Kî li vê derê wekî din Hüseyin Oğuz, Alîşan Polat, Ali Kutlu hemû heval hêdî hêdî komîser hev dibin. Niha ya yekem ez du mijarê min ê sereke yek nodû ez ji we re bêjim nodû çarsaliya komkujiya Geliyê Zîlanê. Geliyê Zîlanê komkujiyekî pir mezin hate kirin. Dewleta Tirkiye li hember Kurdan wê demê komkujiyekî pêkanî bû. Niha ev komkujî di roja me de hêjî dewam dike. Nodû çar sal derbasbûn dewleta Tirkiye neguheriye weke xwe ye. Hêjî hewl dide bi şer, bi pevçûnê, bi komkujiyê Kurdan tune bike, mafê wan desteser bike, destayîne ser mal û milkê wan, mafê wan ên netewî ji holê rake. Tu guherîn li cem dewleta Tirkiye tune ye li beramberî Kurdan. Em çi dikin? Em jî hewl didin weke milletê Kurd tekîliya xwe bi Tirkiye re baştir bikin. Em hewl didin petrol bifroşin dewleta Tirkiye ya jî destûr bidin dewleta Tirkiye ku were ser axa me, zarokê me qetil bike, petrola me bidize. Ev her du nûçeyê me yên sereke ne. Ez dixwazim pêşî basa komkujiya Zîlanê bikim, Geliyê Zîlanê. Paşê jî em vegerin ka îro rewşa Tirkiye çi ye li beramberî Kurdan, em ê basa wê bikin. Nodû çarsaliya komkujiya Zîlanê hevalno. Paşê ez ê werim peyamê we bixwînim ka hûn çi difikirin. Ez îro naxwazim dirêj bikim vê nîvrowê. Di ser komkujiya Geliyê Zîlanê re nodû çar sal derbas dibin ku di rojên 12-13 tîrmeha 1930 de ji aliyê artêşa Tirkiye ve hate kirin. Sala 1930 di komkujiya Geliyê Zîlanê de bi destê leşkerên artêşa Tirkiye 44 gund hatibûn şewitandin wê demê, hatibûn wêran kirin. Ev komkujî di belgeyên fermî yên dewleta Tirkiye de weke bûyera Geliyê Zîlan derbas dibe. Wisa cihdigirê hatiye qeyd kirin. Hevalê lêkolîner bixwazin dikarin biçin lêkolîn pêk bînin. Yani di kütüpxaneyên dewleta Tirkiye'de, di arşîfên fermî yên dewleta Tirkiye'de ev komkujî bi detaya nebe jî bi çavê dewleta Tirkiye hatiye nivîsandin. Êdî encama wê hûn texmîn bikin. Li gorî van belgeyên fermî yên Tirkiye 15,000 mirov hatin kuştin di nava du rojan de. Bi sedan mal, gund hatin şewitandin, hatin rûxandin. Mesela gundên ku ketine ber vê komkujiyê Hertaq, Newala Kuştiya, Hasan Abdal, Ada Gaybê, Milk, Newala Fedê, Newala Bebo, Çaqirbek, ev hemî navendên komkujiyan bûn. Niha şahid gelekê min, niha şahid tune ne. Yani belkî jî şahidên wê demê dengê xwe xistibin qeydan yan jî ji zarê xwe re, neviyê xwe re, ji gundiyê xwe re şahidiyê xwe gotibin. Ev jî di belgeyên Kurdan de hene. Ama ji ber ku ême Kurda ji ber ku kütüpxaneyekî me netewî tune ye, arşîva me ya netewî tune ye, tim vê derê ez behs dikim. Ev belgê me jî wenda dibin, ji holê radibin. Êdî dîmîne ser lêkolîner rojnamegerên ku şexsî karê xwe birêve dibin û belge di destê wan de ne. û ev jî çi qas dimînin, çi qas dikevin destê neslan nû em nizanin.
شاهدên van rojan dibêjin zarok, jin, kal, pîr bi giştî 45,000 kes hatine kuştin. Mesela li gor belgeyên fermiyên dewleta Tirkiye basa 15,000 kuştiyan têkirin, lêbelê belgeyên Kurdan de basa 45,000 kuştiyan têkirin. Wan deman ji ber ku nüfusa însanan gelek kêm bûn, 45,000 li gorî îro teqebûlê derdora 200,000 însanî dike. Bi qanûna îskanê a pêncê gulana sala 1932 diyan çûn û hatina van gundan heta 20 salan hatibû qedexekirin. Bu destpêka sürgûn, bu destpêka girtin û mişextîkirina xelkê Zîlanê, herema Zîlanê, ew gundên ku mijwara navê wan behs kir. Piraniya kesên ku hatine girtin sürgûnkirin jî di zîndanan de wê demê jiyana xwe ji destan yan jî bi şiklekî hatin wendakirin, hatin kuştin. Yani hemî jî bi destê dewleta Tirkiye. Dewleta Tirk li gundên Kurdan ew gundên ku hatin valakirin çi kir? Li şûna wan kesên ku li gorî wan bi eslê xwe Tirkin çûn ji Orta Asyayê yani Asyaya navîn Qirgiz anîn li gundên Kurdan bicihkirin. Ew gundên geliyê Zîlanê yê ku hatine valakirin li şûna wan Qirgiz hatin bicihkirin. Li malên Kurdan hatin bicihkirin, destanên ser mal û milkên Kurdan, zeviyên Kurdan, Kurd jî hatin sürgûnkirin. Li kîjan heremên Tirkiyê, li kîjan heremên rojhilata navînin em nizanin. Wendan e. Qismekî mezin wendan e. Ji xwe jiyana xwe jî ji dest dane. Welatiyên geliyê Zîlanê li gel ku tapûyê wan jî hene ê di serdema Osmaniyan de, dîsa jî nikarin vegerin gundê xwe, dîsa nikarin dawe vebikin. Hatta di dema Kenan Evren de jî cara duyemîn çûn Qirgiz anîn li gundê Kurdan bicihkirin. Yani ne tenê daye van Qirgizan her wiha dewletê bi xwe jî destaniye ser van zeviyan, van mal û milkê van gundan û weke malê dewletê dihesibîne. Komkujiya geliyê Zîlanê piştî damezrandana Komara Tirkiye ya yani komkujiya duyemîn e ya herî mezin. Komkujiya yekem kengî bû, ew jî di sala 1921 de li Qoşkirê çêbûbû. Ew jî bi vî şeklî komkujiyekî gelekî mezin bû. Êdî em behsa serhildana Şeh Seîd nakin, behsa agiriyê nakin, serhildanên ku Kurdan dabûn destpêkirin, em behsa wan jî nakin. Piştî wî ji xwe komkujiya Dêrsimê tê, li wê derê jî serhildan falan tune bû. Xasî 70,000 însan li Dêrsimê li herema wî hatin kuştin, tev şehîd bûn. Ez tim vê derê dem bi dem behs dikim. Na îro ji ber ku salvegera vê komkujiyê ye, em hemî mirovên xwe ê ku şehîd bûne di wê komkujiyê de bi hurmet bibîrtînin. û em rêca me ji milletê Kurd ew e, ji nesla îro ya milletê Kurd ew e, dewleta Tirkiye nas bikin. Dijminê xwe nas bikin. Bawerî bi vê dewletê neyînin. Pêra nebikevin nava bazarê, nebikevin nava tîcaretê, ne ji vê dewleta Tirkiye demokrasî hêvî bikin, xwe serarastkirin hêvî bikin. Dewlet nagwere. Îro binêrin. Hem li Bakurê Kurdistanê hem li Başûrê Kurdistanê dewleta Tirk li hember Kurdan di nava şerekî gelekî mezin de ye. Bakurê Kurdistanê dagirkiriye têr nake, qismekî girîng ê Rojavayê Kurdistanê dagirkiriye, Afrîn, Serêkaniyê, Cerablus, Azaz, hemî gid dagirkiriye. Dîsa jî têr nabe, dixwaze Qamişlo, Hesekê, heta Dêra Zorê jî dakeve. Pergala Kurdan îro çi hebe jî bi zehmetiyekî mezin bi dest xistine, di berdêla 12,000 şehîdan de Rojavayê Kurdistanê hatiye bi dest xistin, di tekuşîna li hember Daişê de. Dewleta Tirkiye dixwaze van destkeftê Kurdan hemî tarûmar bike û destayne ser wan pergala ku zor bela avabiye hilweşîne ji olê rake. Bi vê mebestê jî kîn nema dixe dewrê ji bo ku bikaribe bi Beşar Esad re rejîma Sûriyê re hevdîtinan pêk bîne û vê pergala Kurdan xirab bike. Dî hevdîtina wan gîştiye kîjan astî ez nizanim. Lêbelê xuya ye Rêveberiya Şamê jî alîgir e ku hevdîtin pêk were. Niha edî maye ser detaya.
دوه مجوره باس کرد بو رژیم شامی دبیجه تو هفدیتینه کی متونه تو تکیلیه متونه اما چقاز راسته هم نزانه عراق جالی کی و به دولت ترکیه ره حوال بندی خوازیده ترکیه دبیجه بشار اسد بگرن ورن بغداد هفدیتینه خود چی بکن اما پوتینش دبیجه نه ورن هفدیتینه خود ترکیه چی بکن یعنی ایدی به شکلی که خوارن آماده کرنه ایدی مایه خوارن بخون yani بزقمینه ایدی او مایه حتی کدری دچه ام نزانن لبلی ملت کرد خودی اراده ملت کرد به بریاره جبرو پیوه به تو شکلی که نه تاویز ده دولت ترکیه نه تاویز ده رژیم شامه ملت کرد خوازه خواب خواره ببه مافی خواه این نتوی به دست بخواه ده قدر نتوی ده ببه خودی ستاج وظیفه جدی که بسیار دیپلوماتین ما گنجین ما گین ایرو مروف به شکلی که خواه بخواه بن گارانتیه ناو نتوی نها قسمه که کردین ما دولت ترکیه ناس ناکن مثلا دولت ترکیه به همو هبونه خواه به بودجه که گله که برفره تانگ و توپ خواه ایکو جناتو دگره ایرو لباشور کردستانه لهمبر گریلاین کرد شارکی پر مزنده مشینه از ناکبم نباد دتایان یعنی کی سردسته کی زدل کی خواه کی بالا فرتینه خواره دولت ترکیه چند جاران هرم داده بر توپان یعنی جه هوا و بومبت که اف دتاین شرن ایرو نیتم تنز بکم نوا به مسئله اما تشتکی دن هیا ریوبرین می باشوری کردستان راستی دولت ترکیه ناس ناکن به دولت ترکیه را هم کتنه نوا اتفاقی که عسکری هم کتنه نوا اتفاقی که استخباراتی و هم جی دوید نوچه ده از جوره باس بکم اتفاقی که وان قاچاقچی تیا پترولجی هیا آژانسا رویترز لیکولینک پاروکریه ایرو مخصص جوره پیشکش بکم آژانسا رویترز ده قضا ناونتویده آژانسا کی خودی اعتباره لیکولینین و یعنی ایکو هاتنه کرن دچن روبرو داخفن شاهدان تثبیت کن بوارا داخفن جبروی یکی از گرینگی دیدم و لیکولینی کاچه هیتی ده روزانه زیادتر 1000 تانکر تجه پترول جباشور کردستان در باسی ایران و ترکیه تکرن. ابجدی که بقاسی 200,000 واریل پتروله. آژانس رویترز داخل کردن پشتی که حکومت ناوندی عراقی پار شاندن پترول یل سر خطا کرکوک جهان بری بو و گوهستن پترول آبرین تاری به قاچاقی دی زیادتر بیه. او بریار بو بریارک بو لسر زخت آمریکای و به بریار عراقی جی او خطا پترول کرکوک جهان هاتبو برین چه بو پترول ویدری آماده نورمال دولت عراقی دوی اف پترول بفروشه یعنی جی ریوبریا باشوری کردستان دما کوی پترول دفروشه دوی دهاتوی اوی یعنی پری کوجی دری قزاشت که تسلیم ریوبریا بغداد بکه تشتکی وسا نوا خدا بریار دبون لسر مجار لیکولین هیا راپورین آژانس رویترز هنه اشکره بو که هر روز زیادتری 1000 تانکر پترول ارزان جه ترکیه جه ایران را تشاندن پدکه جوی بازرگانی قاچاق مهانه چقاس پر قزاشت که مهی 200 میلیون دلار قزاشت که گلو اف 200 میلیون دلار دکوه خزینه باشوری کردستان یا نه جوره دیرک بیجم نه اف پر دچه شخصاره maalesef. وزیر پترول عراقی عاصم جیهاد دا زانین کو بازرگانی پترول یال هرما کردان تکرن جالی حکومت عراقی و نهاتی اری کرن. شرکت بازرگانی پترول یا دولت عراقی سومو تکانه سازی فرمیه کو دستور فروتن پترول خام ده. اف نورمال گوری قانون ایرو وسایه. رخصنا ولاتین پترول ایکو اخراج دکن او جی اوپک خو آمدد که لهمبر کسی که قاچاقچیتیا و پترول اتکن لباشور کردستان دوز و بکه دوی درده جبر که ایران جی هیه ببریار آمریکای امبارگو هیه لسر ایرانه
ev petrola ku tê firotin ji bo Îranê ev dikare serê Rêveberiya Başûrê Kurdistanê bêhişîne yan jî rêveberên pedekê. Heta par jî beşekî mezin ê petrola xam ya li Herêma Kurdistanê ji Kerkûkê bi rêya xeta boriya Îrak Tirkiye li bendera Ceyhanê ya Tirkiye de hate veguhestin. Rojane nêzîkî 450,000 varîl de hate îxraçkirin. Ji adara 2023 vir ve jî ev sevqiyat hate sekinandin. Mesela vê derê rayederekî Amerîkî dibêje eger pedekê bi vê bazirganiya xwe ambargoya dewletên yekbûyî yên Amerîka ya li ser Îranê eger binpê bike dibe evên tespît bikin çi ceza îcab dike em ê li wan bibirin. Ha heta niha jî gelek caran ceza hate birîn lê encam çi bû em nizanin. Ama fayda Kurdan têde hebiye hakikaten dibêjim eger fayda milletê Kurd ê Başûrê Kurdistanê di vê firotina petrolê de hebiye vê derê me hemî piştgirî bide vê firotina petrolê. Me bigota qaçax maçax tune milletê me petrola axa xwe difroşe kî ew dizane. Me dikaribû piştgirî bide. Ama vê derê em dibînin dahatuya vê petrolê naçe ji gel re. Gel feqîr e li Başûrê Kurdistanê. û ev pere diçe ji hin derdoran re ev derdor jî perê Başûrê Kurdistanê digirin yan jî vê xezenca ji petrolê dibin derve para bîna dikirin, avahî dikirin yan jî ji tenê ji malbata xwe re xizmetê dikin. Ya ku me değişine ev e vê derê mesela me ne ew e ku petrol qaçax tê firotin yan nayê firotin. Elbet milletê Kurd eger petrola xwe bifroşe ev ne qaçax e. Ev helal e. Lê şahıs dikim. Derdorên partiyan, derdorekî pir teng vê ticaretê dike. Derdê me ev e. Yani em naxwazin bütçeya welatê me tenê biçe ji hin kesan re. Ev rewş me değişîne. Em nikarin destûr bidin weke millet. Ji ber vê yekê ez amade dikim ji we re pêşkêş dikim. Yani ji berî ve em tim dibêjin. Tişta ku perê ku ji petrolê tê xezenşkirin li Başûrê Kurdistanê bixin fabrîqeyan. Cî hilberînê ava bikin. Bax û bostan çê bikin. Zeviyan bajan. Ji bo ku millet bikaribe bi tena serê xwe îdara xwe bike. Sibê du sibê krîza aboriyê derdikeve, krîza avê derdikeve, krîza petrolê derdikeve. Milletê me Başûrê Kurdistanê çawa karibe îdara xwe bike. Ama madem ki îro petrol heye em dikarin bifroşin, dahatuya vê petrolê bixin xizmeta Başûrê Kurdistanê fabrîqa ava bikin. Cî ku ciwan genç dikarin têde bixebitin ava bikin. Malbatekî bi fikirin hûn deh xuşk û birane divê hûn îdara xwe bikin. Hûn ê çawa îdara xwe bikin? Eger li mala we hilberîn hebe hûn berhemê xwe bifroşin derve hûn malbata xwe dikarin pir bi rehetî bi rêve bibin. Hûn berhemê ku çê dikin bi destê xwe xort, keç, êwê malbatê hûn difroşin derve perê ku hatiye hûn bi wî dikarin zad bikirin, xwarin bikirin, pê îdara xwe bikin, xwe bi rêve bibin. Ama di nava wê malbatê de eger birayekî sextekar derkeve perê ku ji derve divê were nava malbatê eger desteser bike û aynî pere bibe derve razemenî bide çêkirin ew pere dikeve xizmeta derve. Êdî ne aydê malbatê ye. Ew malbat dîsa mehkûmê birçîbûnê ye. Yani eger mirov malbat û welat muqayese bike. Petrol îro heye sibê tune ye. Çi dikin bikin bawekî lezgîn acîl dahatuya vê petrolê bixin xizmeta hilberîna li Kurdistanê. Gencên me, keçên me, xortên me çima derkevin derve? Çima werin Avrupayê bibin xizmetkar ji xelkê re? Madem ki petrola me heye, madem ki ev petrol dikare veguhere pereyan bi wî perê razemenî li Kurdistanê çê bikin. Perê ku tê Kurdistanê eger hûn bi vê perê avahiyan çê bikin, bînaya çê bikin, xelkê bixapînin, bînayên bi îhtîşam ên mezin manaviya tune ev ne hilberîne. Ev tenê xapandin e. Çêkirina bîna tenê pereyan dixwe. Tu tiştekî nayîne. Ama eger tu fabrîqa çê bikî
Tu ji derve tematês, xiyar, zat, xwarin, mobilya, her tiştî ku li ber çavê we dikeve, beton, hesin, hûn ji derve nekirin. Hûn her tiştî li Kurdistanê biafirînin, wê demê sibê du sibê petrol tune jî başûrê Kurdistanê pir rehetî dikare îdare xwe bike. Ev pir zehmet e mirovê yekî fehm bike. Çima we pişta xwe petrolê vekirê daye? Petrol firotina wî ketiye destê derdorekî pir teng. Yani xeteriyekî mezin heye li ser başûrê Kurdistanê. Eger dewlemendî çêbibe li başûrê Kurdistanê, çawa ku ez behs dikim, eger dahatiya petrolê bikeve xizmeta hilberînê li başûrê Kurdistanê, wê demê gencên me, keçên me ên Rojavayê Kurdistanê jî, ê Bakurê Kurdistanê jî êdî pêdiviya wan çê nabe biçin derve. Êdî çavê wan ne li derve ye. Ew werin başûrê Kurdistanê xizmetê bikin. Wê demê yeketiya netewî çê dibe. Yeketiya netewî bi bangan çê nabe. Bi yeketiya partiyên siyasî çê nabe. Partiyên siyasî navgînin, îro hene sibê tune ne. Pêdiviya gel jî bi partiyên siyasî tune ye. Partiyê siyasî tenê hêza wezîfeya lokomotiv dibîne. Tenê rêvebir e. Ama divê em pişta xwe bi ekonomiya welatê xwe vekirî bikin. Sîstem pergalekî ava bikin ku ji her çarperçiyên Kurdistanê mirov werin bixebitin, xizmetê bikin, di berdêla xizmeta xwe de jî heqdestekî bi dest bixin, bikaribin pê aram bin. İdare xwe, debara xwe bikin. Rayedarekî peyebilindî Wezîreta Çavkaniya Xwezayî Herêma Kurdistanê got rojane li herêmê bi qasî 375,000 varîlên petrolê tê derxistin. Ji vê 200,000 jê İran û Tirkiye re tê şandin, ya din jî weke ji bo herêmê tê rafîne kirin. Lê kes nizane ka dahata van 200,000 varîlan bi ku derê ve diçe. Rayedarekî peyebilindî Wezîreta Çavkaniya Xwezayî Herêma Kurdistanê dibêje. Erê 200,000 varîl tê firotin, lê belê em nizanin pereyê vê petrolê diçe dikeve bêrika kî, cêwa kî, çawa tê xerç kirin, vê yekê em nizanin. Petrola xam erzan e. Her varîlekê petrola xam di navbera $30-40 de tê firotin. Ev jî mêhane dike nêzî $200 milyon. Erê. Destûra we erê. Çavkaniyekê ku di bazirganiya petrolê ya li Herêma Kurdistanê de dixebite, wê jî çi got di navbera kesên ji bazara reş pere qezenç dikin û yên vê firotinê erê dikin, labîrenteke heye. Yani em nayê wê watiyê ku tenê ji nedîtîvetên her wiha para xwe jê digirin. Ev hevoka dawî hate femkirin gelo. Mesela dibêjin kesên ku bazara reş dikin, pere qezenç dikin, tînin tenê ji xwe re datînin aliyekî, dibe ev bi şiklekî ne tenê qaçax e, hin derdorên hikûmeta Iraqê vê yekê erê dikin, çavê xwe jê re digirin. Kesên hikûmeta Başûrê Kurdistanê jî çavê xwe jê re digirin. Çima? Ji ber ku para xwe digirin. Yani ev hemî dikeve çarçoveya gendeliyê. Meseleyekî pir mezin e. Yani rêveberiya Başûrê Kurdistanê, rêveberiya hikûmeta Iraqê destûr didin van qaçaxçiyan ji bo petrola Kurdistanê bifroşin Tirkiye, Îranê û pir bi erzanî ev şexis para xwe digirin. Yani dahatiya petrolê ne diçe ji Iraqê re, ne diçe ji hikûmeta Başûrê Kurdistanê re, ne jî diçe ji gel re. Tamamen diçe dikeve bêrika şexsan. Pir heyf e. Doktor Abdurrahman Qasımlu 1930-1989 di jiyanê de ji hemû tiştekî girîngtir ew e mirov şermezarê wîcdana xwe nebe.
اری 13 تیرمه 1989 دکتر عبدالرحمن قاسملو یک جکاسیتین هری گرینگ ایت دیروکا کردستان ده شخصیت یک روشنبیر زانا لیدر یک نوجن جالی دولت ایران و هات قتل کرن لأوروپا ام باسا yani çava tesadüf binirin 13 تیرمه 1989 دکتر قاسملو te terör kirin şehit tebe jaliye devleta İran'ı ve و her vaha 13 تیرمه 1930 komkujiyeki pir mezin li geliye Zilanê tê kirin jaliye devleta Tirkiye ve û çi tesadüf e ku îro em bahs dikin petrola Başûrê Kurdistanê diçe ji her du devletan re her du devletên qatilê Kurdan ne normal e ku veya me bêşîne merû çi dikare bike merû çawa dikare mudaxale bike merû çawa dikare van însanên ku bi van dewleta re didin distînin bûne hevalbend merû çawa dikare îqna bike wan ji vê rêyê derbixe veya ne suça çima mehkemeyekî netewîya Kurdan tune ku merû van însana derxe pêşberî mehkemê û hesab ji wan bixwaze hûn çawa dikarin mal û milkên Kurdistanê bifroşin van dewletên qatîl mesela me ev e yani ez îro dirêj nakim ez hinek li peyama we binêrim yani welhasil petrola me a Başûrê Kurdistanê pir bi erzanî tê firotin yên dikirin Tirkiye İran'e yên difroşin jî derdorekî teng ê rêveberiya Başûrê Kurdistanê û rêveberiya Iraqê vana bi qaçaxî difroşin haya we bila jê hebe delîl heye îspat heye her an lêkolê bikin belê wekî din Tahîr Elçî roj baş heval asker çi hatiye serê te çima heval ji te re dibêjin derbasî be yan jî silametî be min fehm nekir dewlemendiya Kurdistanê ne dewlemendiya şexsa ye mafê tu kesekî rêveberên Kurd tune ye hebûna Kurdistanê ji xwe re bibe ev gotina min ji bo hemû rêveberan e kî dibêje Riza Çîçeklî rast e em jî wisa difikirin Mustafa Koyun tu jî rast dibêjî Azad Şoraş çi dibêje di Tirkiyeyê ê hûn ji xwe re bixwînin ama ez kêfxweşim hûn hemû bi kurmancî dinivîsînin mala we ava süper Hamîd û çi dibêje li ser rêya Başûrê Tirkiyeyê tankerên petrolê ji hemû bêtir diçin erê Rizda Çîçeklî dîsa pirsike çima gelê Kurdên Başûrê Kurdistanê roj bi roj feqîr belengaz dibe lê rêveberên Başûr dewlemend dibin basa malbata Barzanî dike ev dewlemendiya wan ne tiştekî normal e li deverekî dunyayê rêveber eger ji gel dewlementtir bin li wê derê dizî gendelî heye başqa tu îzahatekî wî tune ye û şermekî mezin e rêveberên milletekî ji millet dewlementtir be veya ne rast e veya ji bo hemû deran derbas dibe ji bo Rojavayê Kurdistanê jî li Rojavayê Kurdistanê jî petrol heye petrola wê derê çawa tê nirxandin difroşin kîjan aliyan ev pere çawa tê xerçkirin gelo çi qas pir bawekî bi rêk û pêk dikeve xizmeta Rojavayê Kurdistanê
ev jî hêje were lêkolîn kirin û Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê jî mecbûr e hesab bide gelê xwe her sal yan jî her meh. Adet wisa ye yani çi qas barîl petrol hate derxistin, çi qas firotin Kuderê kîjan hêzan û ev perewextê ku hat Rojavayê Kurdistanê kîjan xizmet hate kirin. Adet wisa ye. Baş e ez xatir cewab bixwazim bi hêviya rojên xweş û azad û ez ê her dem li vê derê biwere bim. Xatirê we dem baş.